Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbul Rabbi alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabeyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nehl ayeta 73. 73. Allah Teala ayeta beriya wê de wiha gotiye. Dibê efe bil batilî yu'mînûne. Ma qey evan kafira îman û baweriyê bi batilî tênin, bi van îlahê sixte û Rebbê sixte, van serok û mezinê taxûtê, laîqê, demokratê, komunîstê, sosyalîst ku xwe dikine îlah û Reb ser serê însana, însan wa dikine Rebbê xwe û îlahê xwe, Reb û îlah yanî mana hakimiyet û rêveberî û qanûnçêkirinê dikine destê wa de. Divê bila demokrasî bê, hakimiyet ji millet re bê, egemenlik qasî şahsiz millet tindir bê. Û Allah jî dibêje înî l-hukmu illa lillahî, dibê hakimiyet ne ji ti kesî re ye, rêveberî la ji Allah re ye. Allah Teala dibê min Wellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum. Allah Teala heyat û mirin xuliqandiye ji bo ku we biceribênê eyyukum ehsenu amelen kî ji we wê xweşiktir û spehîtir emel bike taat û îbadet û teslîmiyetê ji min re bike yanî ez ê mudaxileyê heyat û jiyana we bikim ew dibê na wele bila layîqliq bê ilmanî bê yanî bila dîn eleqa xwe ji me newênê van îlaha batil in pûç in îmanê pê tênin. Û we bî ni'metillahî hum yekfurûn û bi ni'metê Allah Teala jî kafir dibin. Allah Teala ev qe ni'met dane we. Ev riziq, evan taama, evan fêkî Allah Teala dane we. Kafirê bi ni'metê Allah Teala na. Yanî îmanê bi Allah Teala nayênin. Şikrê ni'metê Allah Teala nakin. Şikirkirina ni'meta awa got îmanê wî tenê bênê. La ilahe illallah bêjê. Yanî ji Allah pê ve ti îlahê dî qebûl nekê. Waqa îlahê dinê ê batil tu red bikê û tu înkar bikê. Ya vana çawa îmanê bi batilî tênin û bi ni'metê Allah Teala kafir dibin û we ya'budûne îbadet dikin min dûnîllahî ji xêrî Allah Teala îbadet dikin ji kê re? Ma la yemlîku lehum hinek kesê ku ji wan re nikarin bi dest bêxin Rizqin, yek rizqekî nikarin bi dest bêxin mîne semawatî ji asîmana wel erzî û ji erdê. Yanî nikarin ne li erdê ne li asîmana nikarin rizq bidine wan. Mesela nikarin baranê bişênin û nikarin geya şîn bikin, taam û fêkiya dexlê şîn bikin. Tu tiştî. Ew çawa hûn ji van re îbadet dikin? Îbadetkirin nabe yanî ku hûn ji emr û fermanê wan re, ji qanûn û nîzamê wan re hûn teslîm bibin. Û wela yestetîûne û ji xwe qewet û hêza wan pê jî nakeve. Ew yekî ku qeweta wî bi vî tiştî nekeve, nikaribe ji asîmana baranê bidê, rizq bidê wan û nikaribe ji erdê dexl û taam û fêkî û dartewla şîn bike, çawa hûn jê re îbadet dikin? Hûn çawa qanûn û nîzamê wî li ser qanûn û nîzamê Allah Teala re digirin? Çawa hûn heqê rêveberiyê, heqê rêveberiyê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wan nada? Îro her partiyeke siyasî, her rêxistin û partî û örgûteke dewleteke ji vanê layîqê demokrat, her wekîlekî wan, her miletwekîliyekî wan Rebbeke, îlaheke. Reb û îlah manaya yonetîcî, rêveber, qanûnçêker ev a. Fela tadribu lillahil emsala. Ji Allah Teala re mînaka nedin. Yanî kesî nekine wek Allah Teala. Fela tadribu lillahil emsala. Ji Allah Teala re mînaka nedin, mîsala nedin. Ti kesî nekine şirîkê Allah Teala. İnnallaha ya'lemu Allah Teala dizanê ve entum la ta'lemun hûn nizanin. Allah Teala dizanê hûn nizanin. Ti kesî wek Allah Teala nîna. Yan jî wekî dî mînaka ji Allah Teala re nedin. Mesela nedin weke kafirekî hingî çûbû ve zarebe lena meselen ve qala men yuhyil izame ve hiye remîm. Kafirekî li çolê hestîkî rizî dibînê û hate cem pêxember. Ya digoma men yuhyil izame ve hiye remîm. Kê yê vî hestiyê rizî sax bike? Êdî Allah Teala bersiva wî kafirî şiyan got qul tu bêje ya Muhammed yuhyîha lezî enşaha ewwele merre. Yê vî sax bike ew ê ku cara ewil ew çê kiriye ew hestî ji tilopek av di malzaroka dayikê de çawa çê kiriya ew wê dîsa piştî mirinê ku riziya wê wî sax bike. Yanî me wî çê kiriye ji tilopek av û radibê feyza huwa xesîmun mubîn. Awelem yerel însanu enne xelaqnahu min nutfe. Ya ma însan namêzinê ji xwe re tefekur nake van kafira me wî ji tilopek av çêkiriya feyza huwa xesîmun mubîn û radibê me re nîqaşê û mucadele û miqirsiyê û eks û înadê dike. Me wî xuliqandiye û radibê li ber me mucadele û miqirsiyê dike. Mînaka ji me re dibê. Zarab Allahu meselen wê yane Allah Teala mînakekê, ornekekê, nimûnekê wê bidê. Ew çi ye ew nimûne? Ebden memlûken ebdek heye î bindest e. Yanî ebdê hineka ye. Ne azad e, ne serdest e. La yeqdîru ala şeyin Hêz û qeweta wî bi ti tiştî nakeve. Ew milkê wî nîne kî ew bi xwe milkê hineka ye. Yek heye ebdê hineka ye û wemen û ebdekî jî heye î bi serê xwe ye azad e. Kesekî got rezeqnahu me rizq dayê de min ne ji cem xwe rizqen hesenen me rizqekî xweşik dayê de û fehuwe yunfîqu minhu ji wî rizqê ku me dayê de xerc dike sirren we cehra bi dizî û başikera. Tê de teserufatî dike, çilo bixwazê dike. Ya ma vane dibine weke hev, nabine hev, nabine yek. Ne wilo? Hel yestewûne ev her du, ev ê ku ebdê hineka ye û yê ku hur bê, karibê di malê xwe de teserufê bike, ma dibine yek? Na. Yanî Allah Teala li vê dirê dibê van îlahê wey sixte, van însanê weke we serok û mezinê xwe ku we kirine Rebbê xwe, îlahê xwe tiştek destê wan de nîne, nikarin ti tiştî bikin û ez hemû tişt destê min de ye. Ez dikime şev, ez dikime biro, ez tişta dixuliqênim, ez baranê dibarênim, ez dexlê şîn dikim, ez geya û team şîn dikim, ez oksîjenê didime we, ez we dixuliqênim. Ya me her du dibine. Dibine yek na, ê naxwe. Ez û wan îlahê wê sixte jî em nabine yek. Yan jî însanê mumin û însanê kafir ma dibine yek, nabine yek. Ev kafir nikarî ti tiştî bikî. Lê evê mumin, evê bawermend ne weke wî ye. Em mînakek. Erê elhemdulillahî hemd û pesn û sipasî her ji Allah re ye. Ji wî tenê re ye. Bel ekserhum zehfê van kafira la ye'lemûne nizanin ku ka dawiya wa wê bê çi. Nizanin. Yanî wê çi ezabî bibînin. Nizanin loma şirîka ji Allah re çêdikin. Ne ji berê de û niha jî û heta hetayê îlla wê hinek kafir derkevin şirîka ji Allah re çêkin. Yanî mana şirîka ji Allah re çêdikin ne ku yanî dibê hinek kesa Bi Allah re ev kaînat, dar û ber û însan û heywan xuliqandiye. Di vir de, di xaliqiyetê de kes şirîka çê nake. Êna xwe şirîka di çi ne de çêdin? Di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de şirîka ji Allah re çêdikin. Yanî heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah dikine destê van serok û mezinê va partiya de. Va dikine şirîkê Allah Teala dibê egemenlik qayisi şertsiz dibê ji millet re. Bê qeyd û şert bila rêveberî û yönetim û qanûnçêkirin ji millet re bê. Millet jî bila wekîla ji xwe re rake. Allah Teala vêya qebûl nake. Dibê înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirine ji ti kesî lê ne ji Allah re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala ti kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de nake şirîk. Ela lehul xelqu wel emru. Allah Teala dibê ela hişyar bin, baldar bin. Dîqat. Lehul xelqu çêkirin û afirandin û xulqandin jî ji Allah tenê re ye. Wel emru emirkirin û fermankirin û qanûnçêkirin jî rêveberî û yonetim jî ji Allah tenê re ye. Fêmbû? Aydî di vir de şirîka ji Allah re çêdikin. Naxwe tu ji va kafira bipirsê tu bê ma kê erd û asîman xuliqandiya? Ve le in seeltu men xeleqe semawatî wel arz. Divê ya Muhammed tu ji va kafira bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiya? Le yeqûlunne Allah. Wê bê wela Allah xuliqandiye. Mezina kafir, muşrik hebûna Allah qebûl dikin. Vêya qebûl dikin. Bi vê tenê nabine mu'min. Dîsa Allah Teala ji wan dibê kafir. Dibê dibê Allah erd û asîman xuliqandiya. Vê jî qebûl dikin, dîsa nabine musliman, dîsa nabine bawermend, Allah Teala dîsa ji wan re dibe muşrik. Ji ber ku La îlahe îllallah nabêjin, îlehtiyê ji Allah tenê re qebûl nakin, ji xeyrî Allah îlehne din ji ber ku qebûl dikin, lewmanê dibine kafir, dibine muşrik. Û dîsa ve zaraballahu meselen Allah Teala mînakeke dinê jî anî reculeynî wê yane mînaka du zilama du mirova ênê eheduhuma yek ji wan zilama ebkemu î lala bi lalîtî çêbûye la yeqdîru ala şeyin Qeweta wî li ser ti tiştî nîne. Hêz û qeweta wî nîne. Ne fêm dike, ne karê tiştan fam bike û ne mo karê pê bide fêmkirin û ne ew karê me bide fêmkirin. Û wehuwe kellun ala mewlahu. Î ji xweyê xwe re ê ku lê dimêzênên îş û karê wî dimêzênê jê re barek e. Eynema yuweccihhu berê wî bide ku derê La ya'tî bî xeyrin ti xeyrekê yanî îş û karekî jê bi dest nayêxî. Yekî wilo heye. Hel yestewî huwa ma evê wilo Dibê weke wî yê ku wemen ye'muru bil edlî î bi zimana, zimanê wî heye, emrê bi edaletê dike, hin tiştê qenc û baş ji însanan re dibêje, teşwîqa wan li ser qenciyê dike û wehuwe ala sîratin musteqîm li ser rêke rast e. Ma ev û ew dibine yek? Na. Ê lal û ê bi ziman. Ma dibine yek? Na. Êdî Allah Teala dibê evê kafir weke yekî lal e, Xêr tê de nîne, feyde tê de nîne. Tişta qencî û başiyê bê çilo evê la nikare bêje, ev kafir jî qencî û başiyê ji însanan re nabêje. Evê kafir berî însanan ji rêya Allah Teala dizîvirênê. Tişta xirab û pîst û fehş û çepal ji însanan re dê nîşandan û emir dike, ferman dike. Û yê mu'min weke wî yê bi ziman e, emrê bi qenciyê dike, men'a ji xirabiyê dike, tişta baş dibêje, yê li ser rêke rast e. Aha. Ha insanê Rabbê sixte û îlahê sixte ku ji xwe re digirin ew jî weke wî yê lal e. Bê çawa vê lal Tiştekî ne fêm dike ne dê fêmkirin. Evan serok û mezinê wey layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst jî ti feyde di wan de nîne. Nikarin qenciyê ji insana re bêjin. Divê em ê qanûna çêkin. Yaw qanûnê însanekî û qanûnê Allah Teala nabine yek. Bê kê em çêkine qanûnê wî bi kêr tê. Ew ji me çêtir bi me zanê. Ew ê qanûna çêkê. Bila kesî dî qanûna çênekê. Loma ne bi sedsala zêdetir ji bo ku însan ne weke xwe kirine rêberê xwe, kirine qanûnçêkerê xwe, îlahê xwe, Rebbê xwe, ê qanûnê wa Her ew qanûnekê derdixin. Ew qanûn bêhtir. Fitne û fesadî û kuştin û û xirabî jê çêdibe. Welillahî geybu's-semawatî wel-erz. Xeyba asîmana û xeyba erdê, tiştê ku li erd û asîmana ji me ve nexuyaye, xeyba wa li cem Allah Teala ye, Allah Teala pê zanê. Wa ma emru's-saatî, emrê qiyametê nîne îla kelemhil-beserî, weke çavgirtin û vekirinekê. Îla kelemhil-beserî. Yanî qiyamet wilqasî hesanî ye li cem Allah Teala weke ku hawlo çavê xwe bigirê û vekê. Ew huwa aqreb. Ji wê jî nêzîktir û zûtir. Înnellahe ala kulli şeyin qedîr, Muheqeq Allah Teala hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Ma ew Allahê ku ji wê heriyê, ji wê avê, ew team û fêkî û dar çêkiriya, ma tişt yê ku vê karibê, ma êdî nikarî qiyametê. Ew ê ku ev kaînat roj û heyv û stêrk çêkiriya, Ma êdî carekî dî nikare êdî xirab kê. Wallahu exrecekum Allah Teala hûn derxistin min butûnî ummahatikum ji zikê dayikê we hûn derxistin. Allah Teala hûn ji zikê dayika derxistin. La ta'lemûne şeyn û we tu tişt we nizanîbû. Yani wextê ku yek ji zikê diya xwe tê dinyayê tu tiştî nizanî. Tu tiştî nizanî. Lê we ceale lekum es-sem'a Allah Teala guh da we bihîstin. Wel absara çav yanî dîtin. Wel afîdete hiş û qelb da we. Ji bo çi Allah Teala çav û guh û qelb daye we? Leallekum teşkurûn deqene hûn şikir bikin, şikir. Ev çav, ev guh, ev qelb Allah Teala daye me ji bo ku em şikirê wî bikin. Mana şikir çi ye? Yanî em îmanê bi wî tenê bênin. Em la îlahe îllallah bêjin. Yanî ji Allah pê ve em tu îlahê dî qebûl nekin. Ji emr û fermanê wî tenê re îtaatê bikin. Xwe teslîm bikin. Şikir ev e. Ya Allah Teala çava dê me. Ew wî çavê ku Allah Teala dayê me em diçin ne di xizmeta diriya Allah Teala de em diçin diriya tağûta de layîqliqê û demokrasiyê de van serok û mezinê layîqê demokratê tağûtî de em dişixulînin. Allah Teala guh dayê me em wî guhî ne ku em guhê xwe bidina mesajê Allah Teala gotin û emr û fermanê qanûnê Allah Teala Em ne di wir de diçin, diçin bi vî guhî li emr û fermanê va serok û mezina li gotinê wa guhdarî dikin. Qelb dayê me ku em bi vî qelbî tefekura Allah Teala bikin, mezinatiya wî, ezemeta wî nas bikin, em jê re teslîm bibin. Diçin hişê xwe, aqlê xwe, mîjiyê xwe, qelbê xwe, çavê xwe, guhê xwe Di riya van taxûda de dişuxulênin. Leallekum teşkurûn. Divê deqene hûn şikir bikin. Di ayeteke dinê de Rabbê Alemê divê we ceale lekum sem'a wel absara wel afideta Allah Teala guh û çav û qelb daye we qelîlen ma teşkurûn ev hûn çiqa hindikî şikir dikin. Yanî ev çavê ku min daye we Hûn di riza min de naşixulên, hûn diçin bi vî çavî, hûn di heramiya, di guneha de hûn dişixulênin. Ev guhê ku min daye we, hûn bi vî guhî li ayetê min, li gotinê min û pêxemberê min hûn guhdarî nakin. Hûn diçin bi vî guhî, hûn li kilama, li şerqiya, li sebê, li xeybetê, li fehşatî, li çepaliyê, rêzefîlme, dizîfîlme, li sîporê, muzîkê, li van serok û mezinê xwe hûn pê guhdarî dikin. Ya hûn nîmetê ku min dane we, hûn di riya min de, di riza min de, Hûn naşixulênin, hûn diçin diriya hineke dî de hûn dişixulênin. Ev hûn çiqa hindikî şikir dikin, ev hûn çiqa hûn nankor in. Elem yaraw ila tayrî Ma qê ji xwe re teyra namêzênin. Evan teyrê musexerat in. Ku Allah Teala wan amade kiriye, musexer kiriye ji firandinê re, fî cewwi semayî di valayiya asîmana de, ji xwe re li hewayê navbera erd û asîmana de difirin. Ma hûn ji xwe re li wan teyra namêzênin. Ma yumsîkuhunne wan teyra li hewa nagire îllallah ji Allah pê ve ti kes wan teyra li hewa nagire. Yaw kî wî teyrî li hewa digire? Dema ku baskê xwe divekê, digire. Nakeve. Kî wî li wê dirê hewayê zatin dike? Allah. Înne fî zalîka ha di vêya de di vê firandina asîmana teyrika ku li asîmana difirin Allah Teala wan li hewa digire di vêya de li ayatin gelek ders û îbret û nîşan hene ku azameta Allah Teala yekîtiya wî qudreta wî fêhm bikin ji xwe re îmanê pê bênin ji kê re ders û îbret hene lî qewmî yu'mînûn qewmekî ku îmanê bênê Allah Teala ev çêkirine ku karibin bifirin. Allah Teala hewa jî asîman jî çêkiriye ku ji firandinê re pêkhatî bê. Museîd bê jê re. Ya ew teyare li hewa Ji ber xwe nasekine newlo. Mezin e motoreke wê teyarê heye, benzîna wê heye, sê çar heb pîlotê wê hene. Got pîlot nebe ew teyare wê çilo li hewa sekinî. Niha meze teyare li derketine dibê bê pîlot in. Ya bê pîlot jî min dîsa programeke wê heye însanekî li vê dê çê kiriya li vê dirê li erdê kontrol dike qumanda destê wî de ye. Li vê dirê li erdê dîsa ew teyara Ew dron in bê çi ne. Ya li vê derê yek qumanda programek li jêre çêkiriya. Û li vê derê wî qumanda dike. Wî tênê xwarê dibê tênê dê sekinandin berê wî dê wir berê vir dê vir. Çima ew piçek mekîneye li vê derê îlla bi destê yekî ew teyare pîlotekî wê heye. Ya Allah Teala jî kontrola van teyra Kiriye destê xwe de. Ev roj û heyv û stêrk digerin, li bin guhê hevdu nakevin. Sîstema wan destê Allah Teala de ye. Allah Teala ew sîstem wilo çêkiriye ku di xeta xwe de, di şopa xwe de bigerin û ji eyara xwe nekevin û li bin guhê hevdu nekevin. Allah Teala wan wilo çêkiriye. Yaw însan sinatekî çêdike ji sinatê xwe dimêne ecêmayî, lê ji sinatê Allah Teala qet ders û îbret nagirê. Êma ne nankoriya. Allah Teala dibêje min çav û guh û qelb daye wa ku hûn pê şikrê min bikin. Yanî hûn tefekura bikin, hûn min nas bikin, ji qanûn û nîzama min re hûn teslîm bibin. Mesela ev e. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Mala we tev de ava. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û vangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahê re bin û Rabbê alemê.